4 kes hatine kuştin û sê kes jî birîndar in. Rewşa du ji wan birîndaran rewşa wan neya cêgîre û hatine hinartin ji bo Duhokê. Hejî gotinê ye ev çende ji layê qaymeqamê qeza Şêxan jî hate piştrastkirin ku çwar kes hatine kuştin û sê kesên dî jî birîndar bûye. Ev rûdane wek hatiye behskirin diyar e ku xizm û kesûkarê êk li êk ji holên şehiyanan dawatek hebûye, şehiyanek hebûye, kevxweşiyek hebûye û teqê xweşiyê hatiye kirin. Ew teqê xweşiyê bûye eger ku Hem xelkekî peywendî polîsa kiriye, polîs jî çûne da ku bizanin ka aye ew teqê zoriyê tête kirin, ji çi ye, eger çi ye, bo çi hatiye kirin û li dîv zanyariyên dest me keftî. Diyar e ku kesekî daxwazkirî an ku tometbarek jî nêzîkî wê holê bûye yan jî çûye nav vê dawatê de, lewma jî dezgehên êmnahiyê jî wek erkê xwe ye rojane li dîv yasayê çûne. Da ku tometbarî desteser kin û çendîn cara agehdar kiriye ku bihêt û xwe radest biketin. Lê diyar e wî tometbarî red kiriye ku xwe radestî dezgehên êmnahiyê biketin û ji ber hindê jî şereteqe di navbera wî tometbarî û wî wan dezgehên êmnahî û polîsa em bêjin û dezgehên asayîşê li wê rê şereteqe navbera wan de çûbûye. Piştî hingî şer em bêjin awayekî dî berfire bûye, şer mezin bûye, diyar e çend kesekê dî heval û xizm û kesûkarên tometbarî jî şer kiriye digel dezgehên êmnahiyê. Dezgehên êmnahiyê jî bi karê xwe rabûne di encam de çwar welatî hatine kuştin û sê ji wana jî hatine birîndarkirin û rewşa du ji wana neya cêgîr e û hatine hinartin ji bo parêzgeha Duhokê wêrê çareseriya xwe dê wergirin.